Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, xwişk û birayên hêja û birûmet, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin bernamekî nû ji bernameyê me yê heftiyana Qiblename. Di dîrokê de rojin hene têne zekrandin, têne bîra însana bi rojine pîroz, ji ber ku dîrok tê de ser bilindayî serê xwe hîldaye. Di eynî wext de rojin di dîrokê de hene, Li ser çoka rûniştiye bi zelîlbûn bi rengekî nexweş tê zekirandin û em Kurd dîroka me jî hatiye girêdan bi gelek roja ve. Ji wan roja jî êgo dîroka me Kurda pê hatiye girêdan rojin hena serbilindayî tê zikirkirin, rojine spî ne, ji ber ku dîrok di wê rojê de serê xwe hildaye bi meznatî, bi qurrebûn, bi fexr, bi î'tîzaz. Di eynê weqt de rojin jî hatine, ew rojê hana serê xwe çimandine, serê xwe tewandiye, ji ber ku zelîl e, ji ber ku rojekî reş e, ji ber ku rojeke mewaqif û dîrok tê de hatiye nivîsandin bi xwînê, bi reşayiyê, bi zulmê, bi te'dê. Li ser va qarroja meha Adarê ye. Ev meha Adar ya ku bi Kurda ve hatiye girêdan û Kurd her tim meha Adarê ji xwe re wek nasnamekê dibînin. Îro roj min xwestiye ku em Adarê bi bîr bênin. Kul û derdê me miletê Kurd di Adarê de gelek in û cihê serbilindayiyê jî di Adarê de jî gelek in. Ji ber wê yekê îro roj ti babet nîne ku ez ji we re bêjim ille ku em wan rojê Adarê bi hev re bêne bîra hevdû. Em ji cîlê nû re, ji miletê xortê me re, ji keçê me re, ji van gênc nifşê nû re em van rojê dîrokê di meha Adarê de em bêne bîra hevdû, em bêne ziman, em binas bikin dîroka me bê bi çi rengî derbas bûwe. Ji ber ku miletê ku dîroka xwe nas neke, mutleqa nikare roja xwe îdare bike û nikare meyze bike bi çavekî li pêşeroja xwe. Ji ber wê yekê îro roj em behsa Adarê dikin û em Adarê têne ziman, Adar û miletê Kurd û rojê miletê Kurd meha Adarê de. Bi mêvanê min re ku yek ji wana li stûdyoyê ye, Kekê Diyarê Botî, nivîskar û roşenbîrê Kurd, bi xêr hatî. Û li ser xeta telefonê jî wê min re ye Seydayê Mela Hemedê Xerzî. Seyda selamu aleykum. Seyda ku hûn karibin Seyda jî ji me re hazir bikin wê gelekî baş bê. Wê bi me re bê di esnayê bernameyê de jî Şêx Îdrîsê Telekroyî wê ew jî bi me re bê. Em ê hewl bidin ku wan rojê Adarê em bi hev re bêne ziman. Ez hêvîdar im ku hûn Seydayê Mela Hemedê Xerzî hûn hazir bikin telefonê pê re girêdin. Kekê diyar yani wek ku min da diyarkirin rastî Adar miletê Kurd ve gelekî hatiye girêdan. Lê berî ku em behsa Adarê bikin di bernamekî ku derbas bû berî niha pirsek ji me hate kirin bi ser riya telefonê de yanî ji ber ku ji beşek ji beşê bernameyê me milet gel telefona ve dikê pirsê wa hene. Yek ji pirsê ku ji me hate kirin di ku em miletê Kurd çi kes in? Em ji ku dê hatine? Fe rastî min hinganê min bersiv neda, min got ez ne mirovekî pospor im di vê meseleyê de û ez ne mutexesis im. Fe ez daxwaza alîkariya te dikim bi kurtayî got berî got em behsa Adarê bikin. Tu ji min re bêjî em Kurd çi kes in, em ji ku dê hatine? Yanî dîrok dîroka me ji ku dê dest pê dike? Teban dibê ku ev pirs jî ji vê hatibê kirin. Demê ku miletê me dîroka Ereba dixwînin dibê wela heta di muxalefeta Sûrî de jî îro ev deng heye dibê Kurd xwe ji bîra kirine, Kurd eslê xwe Ereb in. Cîrantiya ecema kirine zimanekî diyalektekî ji wa derketiye. Fe bi kurtayî got ji me re bidê diyar kirin em kurd çi kes in? Belê bêguman civaka her dîrokê heye, dîroka her civakê çawa ku her dîrokekî ya gelê kurd jî heye. Gelê kurd ji tu devera nehatiye. Kurd li Kurdistanê bûye. Yan heta beriya niha 10 11 hezar sala jî Tê dîtin ku gelê Kurd li cî û warê xwe bûye. Ciyê ku niha Kurd lê dijîn li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, Rojava û Başûr. Yanî berê Kurd li kû dê bûne kêm zêde dibe ku firehtir bûbe lê pêşiyên Kurda, bav û kalên Kurda ciyê ku niha em jê re dijîn Kurdistan ku berê jê re digotin Medya êdî dîrokê isbat kiriye ku belê ciyê Kurda, Kurd li ciyê xwe bûne. Yanî li vir taybetiyeke pirseke pir cî de yek Kurd ji ti ciya nehatine yek. Kurd berê ji ber û paş de li ser wê axê mezin bûne, li ciyê xwe mezin bûne ew yek û axa ti kesî jî yani tu kes nikare bêje Kurda gelê Kurd di dîrokê de çûye erdê civakeke din. Miletekî din dagîr kiriye li ser erdê wan rûniştiye. Tu kes dîrokê de nikare şahidiya vê tiştê bike. Kurd yanî gelek cara erdê Kurdistanê hatiye dagîrkirin. Her tim êrîş ser wan hatiye. Her tim êrîşî ser Kurd hatiye kirin lê tu cara Kurda êrîşî ser axa tu kesî, erdê tu kesî, welatê tu kesî nekiriye. Ev balkêş e yema. Demek em miletekî her tim me li aştiyê geraye, her tim me li biratiyê geraye, her tim me zulm li xelkê nekiriye, xelkê zulm li me kiriye. Ya tu kes nikare bêje Kurda zulm filan miletî kiriye, ji warê wa derxistine, bûne sedemê koçberiya wa, an dagîrkirine xistine binê nîrê koletiya xwe. Tu kes nikare yanî tu şahidiya vê tu kes nikare. Tu dîrokê de tiştek wisa nebûye. Bêguman sedemê wê jî heye. Niha civakek ku rayê xwe baş berdabin erdê, dîrokê de rayê xwe baş berdabin. Niha Kurda çima mesela êrîşî tu kesî nekiriye? Li ser axa bav û kalê xwe bûne. Yanî karê xwe kirine, an çandinî kirine, an heywan xwedî kirine, bi xwe bi xwe ve mijûl bûne. Yanî bi ked û berhemê ve gelê Kurd taybetiye gelê Kurd heye, yanî xwedî berhem e, her tim berhem afirandiye. An yanî Kurd û xweza wextê ku mirov navê Kurda derbas dibe, taybetiyeke wiha ye xweza tê bîra mirov. Yanî Kurd û xweza her tim hev re bûne. Yanî çandinî kirine, heywan heywan xwedî kirine. Mesela yek ji yek ji pêxembera jî ku Zerdeşt pêxember e ku ji nava Kurda re bûye, ku ji nava Kurda re bûye. Wextê ku mirov lê dinêrê piraniya waazê wî de, di axaftinê wî de, di gotinê wî de behsa xwezayê dike. Behsa xwezayê dike. Na miletekî ku rayê xwe ewqas kûr berdabin erdê, berdabin dîrokê, Bêguman ev dibe sedemê xweşî û xweşî û dewlemendiya wî welatî jî. Yanî gelê Kurd ewqas qeza serê vî serê gelê Kurd de tên, ewqas qetlîam serê wî de tên, ewqas rasta komkujî hatiye, ewqas rasta qirkirinê hatiye. Lê dîsa hema ku gelê Kurd derfetê dibîne xwe bi xwe xwedî dike. Dîsa xwe bi xwe xwedî dike. Demek ke diyar ji ber ku rastî ev babet yanî babetekî gelkî giring e û di muhtacê rastî yanî îro roj Yanî em her her xalekî ku em li ser bisekinin muhtacê bernamekî cuda ye ku em wê pirsê bersiv bidin. Lê min dixwest bi kurtayî em bidine diyarkirin em miletê Kurd miletekî cuda ne ji wan miletên başqa. Em ne ji Ereba derketine yan em ne ji Farisa ne ji Tirka. Em miletekî cuda ne û em miletekî li ser xaka xwe yî dîrokî ne û xaka me jî berî niha jî me daye diyarkirin ku xakekî her pîroz e. Wek ku te anî ziman jî her tim miletekî ku tehde û zulm li xelkê nekiriye. Bi jê zêdetir her tim xelkê zulm li me kiriye, tehde li me kiriye. Di vê xalê de mesela Seydayê me Mela Mihemed Selamu Aleykum. Seydayê Mela Mihemed Erric Seydayê Mela Mihemed Errica dikim gotê te li dengê televîzyonê kurt bike tu telefonê li gel min biaxivê. Belê ez benî. Seydayê Mela Mihemed em behsa Kurda dikin û meha Adarê dikin. Me da diyarkirin û miletê Kurd li seraserî dîrokê sabit e û kes nikare şahdebûnê bidê ku miletê Kurd zulm û tehde û hicûmî miletên başqe kiriye. Bêhtir bi êrîş li ser miletê Kurd hatiye kirin. Bêhtirîn êrîş û tehde û îşkence û zulm li ser miletê Kurd jî hatiye kirin. Teqrîben dikarê bêjê wek wek nasnamek meha Adarê hatiye naskirin. Îro roj rastî wek gunha min ji hevalê diyar re jî da diyarkirin mêvanê min e li stûdyoyê. Min got jî min got her xalekî ku ez îro dixwazim li ser bisekinim di bernameyê de muhtacê heleqekî û xalekî taybet e. Lê îro roj destpêka Adarê de ye û em di duwê meha Adarê de ne. Ez dixwazim ji nifşê nû re ez wek mufekira Adarê bêjim. Ez wek qelendera Adarê bêjim. Li destpêka Adarê de, di yekê meha Adarê de sala 1979 wefata Nemir Berzanî ye. Seydayê Mela Mihemed eger tu ji min re bidê diyarkirin Berzanî ji miletê Kurd re tê çi watê, tê çi bandor li miletê Kurd kir, Berzanî çi kes e? Belê ez zanî. Berzaniyê Nemir ji xwe şaxik ji dara malbatekî dîndar bû. Heta dapîrê wî na Şêx Ebdilselam Şêxê Berzan bûn û şêxnî yanî şêxnî di ber miletê xwe jî xebata xwe dikirin. Ne bi aliyê dîn tenê vê girêdayî bûn. Heta gi bi dû giha bi dû birê wî de giha destê wî na wî îca serokîtiya şoreşê kir dijî hikûmeta Iraqê. Û di salê xwe nî dirêj jî tê derbas kir heta dibêjin sê salî yek ca xwe re ketî hepsê de. Emrikî dirêj derbas kir. Û bi mêranî û bi camêrî û bi ixlas û bi paqijî hetanî tîcahê dijminê xwe jî yanî nikarîbûn tişkî li ser bigirin wek tebîetê kurda gi tim jî wilo ne û heta bi anha jî wilo ne. Kurd ne bi kuştina ê miqabil xwe re ne belkî tim jî dixwazin gi heqê xwe bi aştiyane bidin. Û Berzanî di azarê çê jî bûye û di azarê cî ji xwe wefat kiriye û do bîranîna wî bû û ew xizmeta dirêj jî dikir. Ew li Memsayê wefat kir lê ew şaxa han fêkîkî pir da di anhaka îqlîmê Kurdistanê yanî wek em karin bêjin musteqil tê hesabê. Û wek bengehkî jî ji Kurda re û dilşewatê ji meselê Kurdî re wek em dibînin tim desteya bilind jî carê dirin wê dirê. Seydayê Mela Mihemed wek got te dianî ziman te got duh bîranîna Berzaniyê nemir bû Xwedê Teala rehmê lê ke meqamî wî alî ke înşeallah însanek bû xizmeta xwe keda xwe ji bo Kurd û Kurdistanê kiriye ew jî cihê spasiyê ji hemû miletê Kurd e û miletê Kurd jî her tim Berzaniyê nemir Lê bîra wî ye û wî tiştî ji bîr nake. Lê tiştekî balkêş heye Seyda ez dixwazim bên me ziman. Yanî îro roj nifşê nû Berzaniyê nemir didine naskirin dibe General Mustafa Berzanî. Ê min ez vê gotinê gelkî kêfa min jêr nayê. Yanî ji ber ku ev general vê taliyê hatiye û û gelkî kêfa min ji vê gotinê re nayê. Ez hez dikim her tim bêjim Mela Mustafayê Berzanî û tu jî însanekî mela yî. Yanî ez dixwazim bide diyarkirin ji min re Çima ji nav waqa şêx û mela Mela Mustafa dest vî karî kiri? Gelo êdî jî ne mela bûn? Ez zanî meletî û netewtî yanî ne tişt ne tişkî dijî hev in. Belkî heta anaka van netewê dê ol bi rêkî di xizmeta netewê xwe de gelkî bi kar anîne û bi rêkî çewt bi. Bes em dêna xwe bidine de ge ê Kurda yanî aliyê netew gelekî ulemayê wan ji bîr kirin nexasim di va çend salê vê taliyê piştî Sewra Şêx Seîd de şaxa dîndarî gi mabû dawa miletê xwe dikir aîla Berzanî bû. Ew tenê mabû bi dawa miletê xwe dikir. Wekî di ulemayê Kurda pir dûrî hereka xwe ketibûn. Di vê gavaya gunehê hereka siyasî bijî ez nabêjim yekalî ye guneh. Hereka siyasî jî dûrî yanî ulemayê xwe ketin û di ulema jî wek bi wan xweş hat wan jî xwe dûrî wê xist. Evaya tiştekî ne rast e, tiştekî çewt e. Hereka dînî Divê bibîne gi xilaskirina miletê wê na cuz'ek ji dînê wê ye. Wexta hereket vî alî kar bike û yanî ew jî beşekî ji civatê bi germî dawa heqê kurda bike, ez dibêjim wê ev şibaka gi tîr û kevan jê tên me wek Şêx Meşûqê Nemir jî ev gotin gelek cara digot, digot ez elxama ji riya we tim alî elxamê dînî. Divê ev şibaka gi bi riya dîn re xelk têr tîr û kevana davêjin miletê Kurd, divê em hemû destê xwe bidin li hev. Ê dîndar û ê ne dîndar. Em destê hevdû bigirin miletê xwe ji bindestiyê xilas kin. Înşeallah Sedayê Mela Mihemed. Înşeallah înşeallah em destê xwe hemû bixine destê hev de dîndar û ne dîndar heta ku em welatê xwe rizgar bikin înşeallah. Seydayê Mela Mihemed ez hêvîdar im ku tu li gel min bimênê yanî gelek xal hene ez dixwazim em bi hev re bêne ziman. Niha jî hevalê diyar yanî rastî di wek ku min got em qelendera Adarê dixwînin yanî di siyê meha Adarê de sala 1937 de jî yanî şoreşa Seyid Ridayê Dêrsimî ye. Ew jî yek ji wan simbolê me Kurdî ye yanî tu wê çi têne ziman. Gelek rojê yê berxwedana gelê Kurd heye lê bi taybetî dema navê meha Adarê derbas bê yekser berxwedan tê bîra mirov. Berxwedan tê bîra mirov. Yani bi roj bi roj ya esas mirov nikare meha ve jî girê lê meha Adarê bi taybetî ciyê ciyê pîrozî ye ku mirov pîroz kiriye lewra berxwedanê pir mezin tê de çêbûne. Ez dixwazim şêx bibêjim eger ku ez şaş bim dikarî rast bikî berxwedan taybetiyek ya pêxembera ye. Bêguman. Yani hem hem li hemberî nefsa xwe li ber xwe dane, hem li hemberî zordesta Bêguman. hem li ber xwe dane. Ew heqîqet e. Berî qasî berxwedan tişteke pir pîroz e. Yani berxwedan tişteke pir pîroz e. Lê bêguman bedela dixwaze. Bedela dixwaze. Berxwedan bi xwe bi xwe çênabe. Bedelê pir mezin dixwaze lê di encama wê wa bedela de jî rûmetê bi xwe re tîne. Yanî însan bimîne piştî berxwedanê însan sax jî bimîne serê jî bikeve dîsa xwedî rûmet dimîne. Însan jiyana xwe ji dest jî bide bi rûmet jiyana xwe ji dest dide. Berxwedan xwediyê taybetiyek wisa lewra taybetiyek ya pêxembera ye. Em werin ser Seyid Riza. Belê Seyid Riza Mirov dikare bijî keleha dawî bû li Kurdistanê ku dewleta Tirk xwest fetah bike, xwest vê kelehê biroxîne. Lewra Bakurê Kurdistanê wisa di rojekî de tev nehat fetahkirin. Bi hîle û pîla bêguman bi alî ku em komarekî tev de ava dikin, em Kurd û Tirk tev de ne ji xwe ger em bînin bîra xwe, hatê Mustafa Kemal destpêkê pişta xwe da Kurda dest dest bi şer kir. Em mirov li em lê dinêrin du kongira hatine çêkirin bi pêşkêşiya Mustafa Kemal yek li Sêwasê yek li Erzurumê hatiye çêkirin. Tev bi rîspiyê Kurda şêx û axa û rewşenbîrê Kurda re ev kongire çêkirine. Yanî berî ku dest kar bike ya pişta xwe nedaye Tirka, pişta xwe destpêkê neda tu kesî pişta xwe da Kurda. Yanî di wê baweriyê de bî eger ku bikare piştgiriya Kurda bistîne Wê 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 bi ser bikeve. Wê bi hefanî bi ser bikeve. Lewra Sultanê Osmaniya jî wisa kiribûn. Yanî pişta xwe heta ku alîkariya Kurda negirtin hember Persa bi ser neketin. Heta ku alîkariya Kurda negirtin li Ridaniyê di şerê Sûriyê de li hember Memlûkiya bi ser neketin. Em li dîrokê dinêrin kengê li kûdê ku Tirk ser ketibin bi piştgîriya Kurda ser keftine. Mijareke dûr dirêj e. Ya Mustafa Kemal jî wisa çêbû ji xwe Ez dixwazim ku tu bi kurtî ji min re em em van xala wilo Ha belê. Wê demê eger em xal xal biçin, wê dixwazî em Şêx Seîd destpêkî an Seyid Riza. Tu Seyid Riza wilo bi kurtî bênê ziman yanî. Ji ber ku mirov lê dinêre. Ji ber ku xalek dî jî heye em ê derbasî Şêx Seîd jî bibin. Belê. Niha ya Seyid Riza Mirov dikare bêje ew herêma Dêrsimê êdî xwe ser mabû. Yanî ji aliya dewletê ve ciyê herî dawî ku xwestin dagîr bikin ew der bû. Ciyê dî heta hezar wext piştî piştî berxwedana Şêx Seîd wa Dêrsim û derdora Dêrsimê temê tenê dimîne. Yê ciyê dî tev hatibû hatibû dagîrkirin. Lê gelê Dêrsimê li ber xwe da. Yanî xwest bi awakî xwezayî bijî. Xwest bi awakî bi aboriya xwe ve, bi siyaseta xwe ve, bi rîspiyên xwe ve, bi baweriya xwe ve, bi jiyana xwe ve. Xwestin tevlî jiyana dewletê nebin wê gemara dewletê nebin. Xwest xwestin paqij bimînin. Yani li vir de her behsa serhildanê tê behsa esyanê tê kirin. Seyid Riza esyan nekiriye. Tu zanî esyan gotinekî xirab e. Gotinek yanê gunehkarî ye. Haşey Seyid Riza Seyid Riza ne asî bû. Esyan nekiriye. Gelê Dêrsimê esyan nekiriye. Heqê xwe bi ber xwe dan. Yanî êrîşî kesî nekirin. Artêşa dewleta Tirk bi ser wa de çûn. Bi hezara bi hezara bi hezara insan kuştin. Mesela Baş tê zanîn ji bo ku keç û qîz û bûkê jinê Kurda ji bo ku nekevin destê leşkerê Tirka de xwe di lata de avêtin. Xwe avêtin çemê Munzirê. Xwestin wek xwe bijîn. Nexwestin koletî bikin. Wefata wî çawa bû? Bêguman li vir de dîsa bêbextiya dewleta Tirk derdikeve holê. Soz danê ku em rûn em li ser vê meseleyê em biaxivin, em vê pirsgirêkê çareser bikin. Wî jî bawerî anî. Yanî bi wê safîtiya dilê xwe bawer yanî lê piştî ku hatin hev li wir girtin girtin darvekirin tiştekî pir balkêş e darvekirina wî pir balkêş çêbûye ji ber ku temenê wî ser hefteyî ketibû temenê wî piçûk kirin ji bo ku bikaribin darve bikin bikaribin hukm bikin belê ku bikaribin hukm bikin temenê wî piçûk kirin û kurê wî jî Ji ber ku baş kurê wî yan neviyê wî biborin temenê wî ji ber ku piçûk bû temenê wî jî mezin kirin ji bo ku bikaribin wî jî dar bikin. Dîsa bi xedr û bi hîle û xîdaê ew îşê ha kirin. Rehma Xwedê li Seyid Rizayê bê jî dîsa miletî wî na jî wî ji bîr nake. Seydayê Mela Mihemed eger tu hê min re bê yek ji wan tiştê gotê bîra însan jî di adarê de di çarê meha adarê de sala 1169 de yan jî 589 hicrî de Wefata Selaheddînê Eyûbî ye. Di vir de rastî pirsekî gelekî giring tê, xortê me nû vê pirsê ji me dikin û hema ez jî wê pirsê tavê ji me sikurata Seydayê Mela Mihemed. Gelek vê dibêjin dibê Selaheddînê Eyûbî yekî Kurd e lê tiştek ji bo Kurd û Kurdistanê tiştek nekiriye. Selaheddînê Eyûbî her tim bo Ereba kiriye yan bo Misilmana kiriye tiştek bo miletê Kurd nekiriye. Tu vê bersiva wê çawa didê? Belê ev jî yanî divê mero tişta di siyaqê wênî tarîxî de lê binere. Di zemanê wênî tarîxî de ev zayef bi eynî îtîbar wek bi erebî dibêjin bê stendin. Di dema Selahedîn de rehma Xwedê lê be ev nahiyê qewmî ji xwe her tune bûn. Tevlî wilo jî Selahedîn hetanî bi alaya wî na rengê zer bû, rengê çiyayê Kurdistanê kiribû ala ji xwe re. Şairekî kurdî yê ji Diyarbekirê yê jêr dibêje, Ara nesra meqrûnen bi rayetike sefra fesir wemlik dunya fe ente biha ahra. Selahedîn ne bela sebeb ew alaya zer a ji nîşanê Kurdistanê û kulîlkê wê yê û çiyayê zerê ne bela sebeb ew alaya han hildabû. Tevlî wilo em dêna xwe dinê dê li gor gelekî dîrokvan dibêjin ji Selahedîn mezinê eskerê wî pirê wan ji kurmanca bûn û kurmanc li sahilê Sûrî, li sahilê Misrê, li Yemenê, li Filistînê, li her ciyek niha kurd lê bela ne hemê Selahedîn ew xistibûn ciyê mezin di eskeriya xwe de. Selahedîn tiştekî pir mezin kir ji Kurda re. Ema bi dû Selahedîn de wexta ku zarûyê wî rabûn û zarûyê û biraziyê wî rabûn û herkê îmaretek ji xwe re bir yek ji hevketinê ji war çêbû. Ev yekîtiya gi anha jî em bihêvî ne gi hereka Kurdî miletê Kurd bibi yek heta bigihê azadiyê. Ewana ev yekîtiya hem piştî sistayî xistê de bi dû Selahedîn di qeweta Li Selahedîn xistibû distê Kurda de ew qewet hinkî sistayî ketê de hino hino hetanî dewleta Eyûbiya hilweşiya. Selahedîn di zemanê xwe de wek zemanê xwe yê dikira însanekî dîndar bû. Şêx Seîd jî dîsa wî jî bi dîn dawa heqê Kurda dikir. Belkî ez dibînim ez sîlahekî mezin li distê Kurda di wextan bi dîn dawa heqê xwe bikin. Ê kevin jî wisa bi vî hawî dikirin û ê nuh jî gerek em bi vî hawî bikin. Dîn sîlahekî xurt e, em ji destê xwe dernedin, em dîn û hiqûqê xwe belkî hiqûqê xwe bihesibînin û serî niha mezin cuzek ji dîn. Seydayê Mela Mihemed, te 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 derbas kirine babeteke dî yanî di vir de pirseke dî tê hişê min ku ew pirs min tê kirin. Gelek vê gaznê ji me dikin dibê ne lazim e eger ereb, tirk, faris îstîxlala dîn kirin gerek hûn jî îstîxlala dîn bikin. A, belê ne ge em ê bêjin em ê îstiqlala dîn bikin. Miletê me dîndar e, em nikarin miletê xwe ji dîn derxînin. Yanî ge em bixwazin jî em nikarin miletê xwe ji dîn derxînin. Miletê me miletkî dîndar e. Wexta ge ev qewmiyatê di bi riya dîn re miletê me bixwazin bidizin, bi alî xwe bibin, sebebê wê na ge hereka me nî siyasî dûrî dîn e. Ev di vî awî de hereka siyasî şaşîtîkî pir mezin dike. Wexta ku hereka siyasî û dîndarê me nêzîkê hev bin, ev dîndarê me nî çep û rast diçin bi alî van miletê dibe û li miletê xwe kom dibin. Eva ya şaşîtî ke wexta em bêjin aliyê dînî ji me re ne lazim e, em nikarin xwe ji dîn dûr bikin. Ne yek û du dost û sê nig em kom bibin û bê ka ev dîn ji me re ne lazim yanî heke tu yê ka tê de hebî jî bi zehmetî ye vaya. Bêgoman Seydayê Mela Mihemed û Selaheddînê Eyûbî malekî me Kurda ye, resmalekî me Kurda ye. Eger ev resmalê hana ne biha ba, miletê dî xwe lê nedikirine xwedî û ereba ji xwe re nedikire resmal. Lê malê me gelekî biha ye, gerek em li malê xwe xwedî derkevin. Ez rastî min nêz kiribû ku ez roj bi roj dest pê bikim wek adar. Lê telefoneke dî min re ye li ser xetê. Şêx Îdrîs, Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah Şêx. Şêx Îdrîs rastî em di yek ji wan ro em behsa meha Adarê dikin yanî ez an dikim tu hinek bername mutabe'e dikê niha me re. Belê belê. Em behsa meha Adarê dikin yek ji wan rojên reşî tarî di meha Adarê de şazdehê meha Adarê sala 1988 demê ku Helepça bû yanî dijmin ew kire rojekî tarî kîmyabaran ser wê de rijand ez dixwazim tu wê bêne ziman ew çi roj e? Destpêkê Şêx destxweşiya programa te dikim. Rastî programa te qîblename bûye çira mala her kurdekî xudansûs û hez hez dînî kurdatî dikir. Serkeftinê ji karê te dixwazim. Rastî Şêx Murşid yanî çi bû te nayê te gotinê te wekî berînke mamosta xêratina her du mêvana dikim mamosta Mela Mihemed û kek Diyar stûdiyê wekî ana Mela Mihemed jî anî te ziman Got Şêx Meşûq, Xwedê jê re razî be, got ez alxama rast im. Belê. Temam te jî cihê bavê xwe girtiye rastî yanî. Gelek kes wextê ku behsê behsê dînî dikin wisa tê digihin ke dîn besê hatî dijatiya Kurda kir. Belê. Heman wek ku teng ziman di adare di adarê de hevdeyê me sê de li 1988 kîmya barana hefte yanî ev navê helê hate kirinê navê Enfal. Enfal çi çi peywendî suret Enfal sureteke Qur'ana Xwe evan Şêx Îdrîs. Şêx Îdrîs ez wan dikim tu yek ji wan kesê ku enfal bûwe ne wilo? Belê belê mamosta ez ez ji yek ji wan kesan ku ez ji enfal bije ez dême ser wê xwarê. Belê. Bêjin enfal sureteke Qur'ana pîroz e. Û sureta ji mûre heşt e ji 75 ayeta tê kitêb li Medînê da ketiye sîh ayet heta 36 ji Mekehê da ketiye. Ev sureta hinê wextê mirov bixwînit ev ê ne dîndar jî ez hez dikim bixwînin. Yani tê bigihin. Vê vê suretê ev sureta hinê bes behsê muşrika dikir. Behsê wan dike û te'dal Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dikin û dijatiya Xwedê dikin, şirkê bi Xwedê çêdikin. Ema di vê suretê de hîç behsek tê de nehatiye kirinê. Gotiye hicûmê bikin ser qewmekî, jin, zarok, pîr, her kesekî bikujin. Ev tişte ji rastiyê dûr e. Enfal em çi dikin qalibekî dî de Şêx Murşid wekî dibêjin İslama siyasî ya xwe netiye. Yani çi çend radeyekî. Lê wek kurdayetî gelek kes dibêjin ma enfal ji Quranê de hatiye û heq qetlê Kurda helal e. Ev ji rastiyê dûr e. Şêx Îdrîs got ji min re kurt bike yanî tu ji dev ji Quranê niha biqerê tu mesela got dijmin Quran bi kar aniye tu herê ser mesela Helebçe ji ber ku wextê min rastî gelekî bi ecele derbas dibe. Rast ez ez hewl didim. Eger mirov bibêje Adar Şêx yekser Helebçe dide bîra mirovî. Û kêmiya baran, tazî, birsîbîn, malşewitî, bê dayik, bê bab, bê xwişk, her tişt windayî şêx, her tişt yanî bi rastî jî gava mirov bes bi adarê bimîne yanî bandoreka pir pir giran li ser mirovî çêdiket. Yan heke mirov li wêneyê Umer Xawêr binêret. Umer Xawên pîremêrekî îxtiyar xwe bi ser zarokekî de dirêj diket. Yanî Umer Xawên çi maskê kîmyayî neyê xwe biparêzit yan ji zarokê biparêzit. Ew hemî jiyana xwe de wisa ye. Ji xwe em Kurd gelek bi rehm in, gelek bi merhemet yani xwe xwe dirêj ser zarokê dikit ew bêj ku ez ê zarokî biparêzim. Yani Helebçe tiştekî tesîre bandor û tesîra Helebçe heta dinya hebe dil pêşa bide. Yani heke mirov lêkolînê ser Helebçe bikit dehan pirtûk, dehan zanyarî xilas nakin. Bêguman xilas nabe Şêx Îdrîs ez daxwaza lêborînê dikim. Bêguman xilas nabe Helebçe rojek ji wan rojên reşî tarî ye di dîroka Ne ez nabêjim di dîroka miletê Kurd de, di dîroka van kesên zalim de ew ku kesên ku lenet li wan hatiye kirin û her hikûmetek yan sazîk yan eşîrek yan însanekî ku alîkar bû bi wî dijminî re ku zêdeyî 5000 kesê me Kurd zarok, jin, mezin, xitiyar hatine kuştin di wê di wî di wê êrîşa ha de spas dikim Şêx Îdrîs rastî wextê me gelekî bi kurtî yanî ecele derbas bê kek diyar yanî bi kurtayî jî rastî wextê min zor ecele derbas bê û gelek xalê adarê hene yanî yek ji wan xalê herî giring pêncê meha adarê sala 1990 serhildana Ranya heye. Ez dixwazim jî tu wê jî bi kurtî bêne ziman. Belê, berî dixwazim pir kurt tiştekî bêjim. Belê. Mêvanê me yê niha na yê berî hingî behsa ku partiyê me, hereketê me siyasî derve dûr in, ez tevlî wê dîtinê nabim. Herî zêde yê ku nêzîkî dîn hereketê me yê kurdî tev ji bo wî teva dijim. Çima? Qasî ku ez dizanim û ez şaş bim tu karî bînî ziman. Dîn ji bo edaletê hatiye. Pêxember ji bo edaletê hatine. Quran ji bo edaletê. Ayeta Quranê dê de wadih e. Belê her tişt yanî her tiştê ku dînê semawî de hey tev hatine ji bo edaletê. Tiştên xwe ku Kurd dixwazin doza edaletê dikin. Hereketê me yê siyasî tev, partiyê me yê siyasî tev di nava Kurdistanê de her çar beşê Kurdistanê yê Kurdê tevgerkirî. Avam dikim Seydayê Mela Mihemed tiştekî diyar nefsa nerîna te ye bes Seyda çawa dibêje divê madam miletê me piraniya xwe musulman e û dîndar e bere em karibin vî dînê hay pîroz em nexine bombek destê dijmina de berê bikeve me de. Yani qasda Seyda ew bû. Ez dibim lê ku em bêjin ku herekeyê me siyasî dûrî dîn in ez 100% berovajî dibêjim yê herî zêde yê herî zêde ku doza edaletê bike. Belkî qasda wî ku berî dûrî dîn li mêja nakin yani. Kesî kesî herî zêde ku ji bo edaletê ku xwe feda dike ku xwe dêşîne yê herî zêde nêzîkê dîn ew kes in. Kesê ku tu hezar tu rojê hezar rekat nimêj dikî. Eger tu ji edaletê dûr bî tu ne nêzîkî dûr. Seydayê Mela Mihemed tu deng dikî ew îtîrazek li ser te heye te gotibû yanî partiyê me siyasî ya hinek ji partiyê me siyasî dûrî dîn in. Seyda tu çawa bersiva vê didî? Seydayê Mela Mihemed Bilezgenî. Yani mamoste diyar li vê derê ye îtîrazê li gotinekî te dike dibê ez te ne muwafiqim li gel Seyda demê ku dibêjê hinek partiyê me siyasî dûrî dîn in ew dibêjê cemî'ê partiyê me siyasî bîla îstisna parastina dîn dikin. Dirist e wilo? Belê 100%. Tu çawa vê dibînî? Ji lewra dîn edalet e ew jî doza edaletê dikin. Deng xweş nehatine. Kekê diyar îxtîsara dîn dike dibê dîn tev edalet e. Belê. Û divê partiyê me siyasî jî hemê doza edaletê dikin. Belê. Ji ber wê yekê dibêjê ez ne tevlî nerîna te nabim demê ku tu dibêjê hinek partiyê me siyasî dûrî dîn in. Divê partiyê me siyasî tev bîla îstisna nîzîkî dîn in ji ber ku hemû daxwaza edaletê dikin. Belê. Belê ez zanî di di daxwazê de rast e. Di netîceyê de mefhûmê dîn ji xwe Qurana pîroz dibêje me temamê pêxembera şandine û me kîtab daxistine hemû divê li yeqûme nasu bilqistî ji bo bicîanîna edaletê ye. Belê. Ez ji vî alî ve ti rexna min partiya tune ez destê xwe dixim destê wan de. Belê. Ez ji hereka bi rê de wexta bi hev re bidin û bistînin ez dixwazim Dîndar û ne dîndar karibin bi hev re bidin û bistînin heta vê netîca ji edalet em hemû bi hev re bigihênê de. Ev netîca han gelek aliyat ji wer lazim in. Yanî yek ji aliyatê wêna yekîtî ye, yekîtiya civatê ye. Wexta civat hevgirtî be bi dîndarê xwe û nedîndarê xwe ne ev bavê ji van ne ev bavê ji van. Heta em bi hirê xwe bibin serî ji xwe em ê edaletê bi cî bînin ew edaleta ji daxwaza Xwedê ye. Ji şandina pêxembera û ji şandina danê daxistina kîtaba. Bêguman Seydayê Mela Mihemed ew nerîna te ez fêm dikim û min tekîd jî kir kekê diyar ez dixwazim bi kurtî rastî yanî li ser serhildana Ranya bisekinim. Yanî ew jî bi kurtayî rica dikim. Serhildanekî pir pîroz bû lewra destpêk bû destpêka her tiştî pir zehmet e. Ne hêsan e. Ew destpêka Ranya belkî piçûk bû belkî cihekî piçûk bû lê ew bû sedemê wî qasî ku roja dî heme di roja dî Silêmaniyê dest pê kir. Ew bû Silêmaniyê bû sedem ku li deverê dî dest pê kirin, Kerkûkê dest pê kir ve parçe parçe Kurdistan rizgar bû. Heta ku îro em gihiştine herêmekî li başûrê Kurdistanê rizgar kiriye Xwedê Teala wê biparêze înşeallah. Em deyindarê wê serhildana Ranyayê ne. Înşeallah Xwedê Teala wê biparêze. Kekê diyar wext gelkî ki ecele derbas bê di heftê meha Adarê sala 1921 şoreşa Şêx Seîd e. Belê. Tu wê çi têne ziman? Belê şoreşa Şêx Seîd şoreşekî mirov dikare bêje yani berxwedanekî pir pîroz bû. Lewra gelekî soz bi Kurda re hatibûn dayîn. Kurd û Tirka û netewên din bi hev re esas bi hev re xwe parastibûn. Bi hev re komeleke ava kiribûn. Kurd li bendê bûn ku mafê wa bê dayîn. Kurd li benda li benda tiştekî wisa çend sala jî xwe li hêviyê girtin. Sala 20, 21, Destê aşitiyê Hamid dest dirêj dikin. Heta Heta sala 1925 xwe girtin, sebir kirin. Li ber xwe dan, tewra gelek soz bi wara hatibûn dayîn. Di komara destpêkê ya Tirkiye hatiye avakirin ku ev komar ne ya Tirka ye, ya Kurd û Tirka tev de ye û netewê dî yê ku heyîn. Û dîsa jî mixabin dijmina Tirka hîle û xapa li Şêx Seîd kir. Piştre jî inkar kirin, piştre jî inkar kirin û anîn heta provokasyon jî kirin. Yanî berî ku Şêx Seîd Kurd xwe amade bikin, berî ku Kurd xwe amade bikin, wisa kirin ku bê amadekarî Kurd rabin berxwedana xwe bikin. Di wir de Kurd mirov dikare bijî hatin lîstika wa jî yanî Kurda li wir ew sozê ji we re hatîn dayîn. Esas ji ber ku bêbextî hat kirin, darew li we hat kirin, soza ku hatî dayîn ji aliyê Komara Tirkiyê ve ew soz pêk nehatin, Kurd neçar man ku êdî li mafê xwe xwedî derkevin. Û dîsa jî dijmin bi rûreşiya xwe Şêx Seîdê Mey Tahir got cihê wî biheşte înşeallah dîsa ew bi îşê qirêj ew daleqandin bi darê ve. Ew bi rehmet û minet tê bîranîn, ew bi herfê zêrîn wê bikeve dîrokê, lê yê ew darvekîn wê bi lanet bên bîranîn. Mutlaqa. Seydayê Mela Mihemed rastî di adarê de gelek mesele jî hene, yek ji wan bûyerê gerî giring jî ji me xelkê Rojava û bi tevayiya Kurdistanê jî duwazdehê meha adarê ye 2004 a. Yanî nêzîka 40 xortê me, keçê me şehîd ketin, destpêkê li bajarê Qamişlo serhildan dest pê kir û heta ku gihişte ji Indîwerê heta Kobanê heta Efrînê heta Zorava. Tê vê çê têne ziman Seydayê Mela Mihemed? Belê ew ji xwe dixwaze Adarê 2004 a ewana muamerat bû li ser Kurda. Yanî çîroka wê destpêka sporê kirin mistev jêrê. Ê dihatibûn kevirê xwe xistibûn çentê xwe dê derbas bûn. Ewan didî Kurdistana Rohilat yan Kurdistana Başûrê mezin nêzîkî serxwebûnê dibe û li vir jî Kurd geş bûne xwestin di derbikî li wan xin û ew muamera xwe ew pîlanê xwe bi cî anîn. Lê tevlî wilo ew bû girtinek ji Kurda re bêhtir hevdû girtin. Û yanî derbas derbas kirin ew nerîna partîtiya teng jê derbas bûn nerîna neteweytiyê û Kurda hetanî bi Ewropa jî derketin mitinga derketin muzahara û tendîd kirin û Kurda bêhtir hevdû girt welakin ez dibînim ku wê çaxê dîsa hereka siyasî girt ser hev ba. Wê milet bêhtir bi rêkê rast bi rê bigire û belkî em bigihana gelek tiştê xwenî Mixabin wek mixabin derd û kulê me wek her car eger em yek be rehma Xwedê dîsa li waqan şehîdê me duwazdehê Adarê bê Seydayê min Hemed Şêxo jî yek ji wan kesê me yî buha ye simbolekî ji wan simbolê me ye di nehê meha Adarê de sala 1989 wefat kiriye ev Hemed Şêxo jî yek ji wan kesê ku em bi wî tênine ziman û em wî bîr tênin di bîstê meha Adarê de Seydayê Mela Hemed 2080 de Şeva Newrozê li Qamişlo sê kes bi navê Pêxember Muhammed aleyhi salatu weselam di rejîma Sûrî jî ew jî kuştin. Tu wê çawa têne ziman? Tane hedefê cerîme û edatê cerîme yek in û mucrimê givcî tîne yek ji xwe û gunehê me jî ew gunehek em Kurd in. Eger gunhê me jî ew bê Seydayê min, eger gunhê me ew bê jî di 21 meha Adarê de sala 1988 Yekemîn şehîdê Newrozê Rojavayê Kurdistanê Silêman Adê ye. Belê ê destpêka wê belê ew bû. Spas dikim Seydayê Mela Mihemed Kek Diyar Mezlûm Dogan. Di 21 meha Adarê de sala 1980 ew jî yek ji wan simbolê me li Bakurê Kurdistanê ku Newroz careke dî nû kir. Yanî eger em behsa Newrozê dikin di dîroka miletê Kurd de di 21 meha Adarê de sala 1982 de Mezlûm Dogan dîsa Newroz nû kir ta derecekê ku birêz Ocalan jê re digot digot kawayê nûjen yanî. Tu wê çawayî tanê ziman? Bêguman qehremanekî mezin bû Mezlûm Dogan. Di dîrokê de ciyê xwe girtiye. Her tim pêwîst e mirov vê bibînê. Eger îro Kurd hatine vê rojê deyndarê wan sanan e. Deyndarê wa şehîdê ku xwe bi zanebûn bedel dane. Mezlûm Dogan jî wisa, Mahsûm Korkmaz jî wisa, kesê ku di vê riyê de. Xwe yek ji wan kesa ye 28 meha Adarê sala 1986 e Masûm Egîd. Belê, belê. Yani ev teva eva eva pêşengî kir. Niha piştî ku pêşengî û rêberî ev pir girîng in Şêx Murşid. Ha piştî ku rêbertî çêdibe hêz çêdibe her kes nava nav de cihê xwe digire. Lê ya herî muhim ew e Rojê tengiyê de, rojê ku her kes xwe bi şûn ve dide, rojê ku tirs heye, rojên ku hêvî nîne ku tu bi xwe pa tu bedel bidî, tu hêviyê bidî, tu bi xwe wê fedakariyê bikî, di wir de pîroziya insana derdikeve, di wir de qîmetê insana nirx derdikeve û hêvî di wir xurt dibe. Wextê ku mirov mesela 1982 de bîne bîra xwe Niha wê mirov li gora wê rojê, li gora wê dîrokê mirov binirxîne, mirov ê bizanbe ka xwediyê xwediyê roleke çawa ye, xwediyê nirxeke çawa ne, insanek bi zanebûn roja 21 Adarê, roja Newrozê tu hildibijêrî, dibêjî ez ê filan rojê dawiyê li jiyana xwe bînim, ji lew re eger ku tiştek jî pir baş zane ka tê çi wateyê. Roja 21 Newrozê ji bedena insan Ji bedena ji canê insana ji rihê insana şîrîntir tiştek nîne Şêx Murşid. Ji ber xwastî insanek bi zanebûn ew jî ne ji bo xwe, ji bo civaka xwe, ji bo gelê xwe, ji bo netewa xwe insan rojekî pîroz, rojeke girîng hilbijêre û dawiyê li jiyana xwe bîne. Êdî ji vê pîroztir mirov nikare bibîne. Rehma Xwedê li wan hemiya bê kekê diyar madam wan kesa yanî ew muteekid in van kesa ji bo xatirê heqê miletê xwe, ji bo xatirê gelê xwe Rihê xwe yê şêrîn bi qurban kirin ji ber wê yekê her tim di mêjiyê miletê xwe de ne. Û di mêjiyê miletê xwe de wê winda nebin, wê her tim simbol bin, wê her tim ronahî bin ji miletê xwe re goriya başiyê û qenciyê şanî miletê xwe bikin. Spasiya te dikim kekê Diyar, spasiya Seydayê Mela Mihemed jî dikim. Di sih û yekê meha Adarê de jî yanî yek ji wan xalê herî giring e. Qadî Muhammed yek ji wan kesê ku ew jî rejîma ku dijminê miletê Kurd e, rejîma Faris a Êranî ye, ew jî daleqandiye. Subhanallah di Adarê de gelek daleqandin çêbûye, gelek kuştin hatiye çêkirin. Wextê min gelekî jî nîne, lê rastî min dixwest ez wesiyeta Qadî Muhammed ez ji we re bixwînim, ji ber ku ez wesiyeta Qadî Muhammed di vê dema ha de gelekî pêwîst dibînim, bi taybet ji miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê re wesiyeta Qadî Muhammed gelekî pêwîst e. Ji ber wê yekê eger bi deqekê du deqa ez karim ecele li wesiyeta Qadî Muhammed bêjim. bêjim, ez ê ji we re bêjim. Zarokê min, xwişk û birayê min ezîz, birayê min ku heqê we hatiye xwarin, miletê min mezlûm. Va me ez di dema dalî de di jiyana xwe de ez hinek şîretan li we dikim. Werin ez bi navê Xwedê dibakime we hawar dikime we, destê hevdû bigirin, kes ji we ber tehdê levdû nekê, yekîtiya hevdû bikin, pîşiya min dijminê xwe bisekinin, xwe nefiroşine dijminê xwe bi temenekî erzan û bizanibin dijminê we kengî jî firsetê bibînê wê întîqamê ji we bikê. Ey miletê kurdî ezîm! Win ne kêmî ey mileta me li ser rûwê erdê, win di zilamtiya xwe de, win di quweta xwe de, win di şehameta xwe de ji gelek mileta jî pêşketî ne. Ew miletê ku karîbûn xwe xilas kin ji bin destê zalima, milet bûn weke we bûn, lê ew na yekîtiya wa hebû. Bes e ji we re ubûdiyet, yekîtiya xwe çêkin, teherrura we, azadbûna we girêdayî ye bi yekîtiya we û ne bi zaweş hesedê re û win hew xwe bifiroşine dijminê xwe. Gelî bira, bere dijmin xidaa we nekê. Edûwê dijminê miletê Kurd edûwekî û dijminekî wadih e, rengî wî û cemaeta wî û netewa wî na çawa bê, şefeqet di dilî wî de nîne, Damîr pê re nîne, rehmetê li we nake, her tim fitnê û kuştinê dixe navbeyna we de, tamatiyê navbeyna we de mezin dike. Meyzê bikin çawa ku teamul kirin li gel gelek simbolê we, destpêkê bi Îsmaîl Axayê Şikakî heta bi birayî wî na Cewher Axa û Hemzayê Menkûrî çawa xidaa wa kirin, destpêkê bi xweşkahî û bi liyûnet bi wa re kirin, heta ku ew jevdû xistin, yekîtiya wana şikandin, piştî wêna re bi xiset û denaet tesfiyeta wa kirin. Ji ber wê yekê ez ji we re dibêjim, ey miletê mî bindest, hew. Xidaa bibin bi wana, tev li go bi Qur'anê ji we re sond bixwin, heta go hezar carî jî bi Qur'anê ji we re sond bixwin, ji wana yeqîn nekin. Lê mixabin çiqa Kurd zû behwer dikin ji dijminê xwe û çiqa Kurd zû behwer dikin ji dijminê xwe. Subhanallah, ke'enno qadî sax e û vê kêlîkê ji êş û mileta Kurd meyze dike û van şîret û wesiyeta li wan dike. Ji ber wê yekê dibêje, ji ber vê yekê ez hawar dikim ji we, ji we re bi navê Xwedê wek birakî biçûk yekîtiya xwe bikin, hew tefrîqê bikin, ji dijmina hew behwer bikin, heta ku hingivîn bidine we, bizanibin ku jehr nav wî hingivînî de ye. Hew ji wana behwer bikin, ji sundê wana jî yeqîn nekin ku bi Quranê, careke dî dibêje bi Quranê hezar carî sund bixwin, destê xwe deynine ser Quranê, ji wana yeqîn nekin. Va me ez di dema talî de ez şîretê li we dikim. Ez ji we re didime diyarkirin ku tiştê ku min karîbû ez bikim, min kir li gorî îmkanê xwe û Xwedê zanê ku min texsîrî nekir ku ez şîret û nesîhetê ji we re bêjim û ez riya rastiyê şanî we bikim. Lê eger hinek ji we zan dikin ku ez nusret nebûme, ez fewz nebûme, min necahet neaniye, bere hûn bizanibin ku ev Îro roja ku ez tê de me, ku min rihê xwe, serê xwe, zarokê xwe hemi kirine qurban ji miletê xwe re ku ez xwe fida dikim, ev serketina herî mezin ji min re ye, ji ber ku her tim daxwaza min û armancê min ew bû ku ez mirinekê bimirim, ez bi rûspî herme muqabela Xwedê û Pêxember eleyhisselatu wesselam û miletê xwe. Ji ber wê yekê ez şîretê li we dikim, win biya Xwedê bikin, hay ji limêjê xwe hebin, win îtîqadê bi Xwedê bikin, yekîtiya xwe çê bikin, wehdeta xwe çê bikin, win dijminatiya hevdû nekin, win tamatiyê bi hevdû re nekin û eger yek ji we kete bû mesûlê tiştekî, alîkariya wîna bikin û bera tamatiya we nehêlê ku win bibine dijmin jê re yan jî la samehallah win eybê wîna ji dijmin re bêjin ku dijmin karibê alîkar bê ku wîna bişkênê. Rastî wesiyet gelkî dirêj e, wesiyeta qadî subhanallah tu dibê qey îro roj ji miletê kurd re sax e û vê şîretê li miletê kurd dikê, ev na gelekî pêwîst e her însanekî got bê ez kurd im li wesiyeta qadî Muhammed vegerê bê qadî çi şîretê lê dikê, bê qadî çi tecrûbe derbas bûwe ji bo xatirê ku em îstîfadê jê bikin. Spas dikim kekê diyar ser vê alîkariya te ji me re, gelê temaşevanê hêja hêviya me bin piştî reklamê em hevdu dibînin. Belê temaşevanê hêja, dubare silavê Xwedê li we, em hatine beşê di duwa ku em pirsê we bersiv didin. Ew hûn dikarin tênin bîra we ku hûn dikarin tevlî bernamê bin ku hûn pirsê xwe bikin. Diriyan wan xetê telefonê ku têne diyarkirin niha li ser televîzyonê. Ji wan pirsê ku diriya e-mailê de jî hatiye, Yûnis Hêvî, Selamu aleykum şêxê min, ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Li gundê li li ez ji Batmanê me, li gundê me gelek kes hene mala ne tên daxwaza alî pera û alîkariyê ji diya min dikin. Gelek ji wana jî ne muhtac in, dolemend in, tên daxwaza pera dikin, tu vêna çawa dibînî? Ev na tiştekî ne dirist e, yanî ji ber ku alîkarî hatiye çêkirin ji bo wan xelkê muhtac, ji bo wan xelkê ku pêwîstiya wana heye, ji ber ku hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam heye dibêje ew kesê ku suala pera yanî mal ji xelkê bike ji bo xatirê zêdebûnê ne muhtac e ji bo zêdebûnê dibê fe înnema yes'elu cemran yanî ev însanê hana yanî kevirekî ji agirê cehnemê sual dike ê bixwaze ber zêde bixwaze û ê go jî ber kêm bixwaze meqsûd jê ku evna gunehek e û heram e Çênabe kesê ku ne muhtac bê sual bike ji ber ku wî çaxî heqê xelkê dixwe, heqê kesên feqîr û muhtac dixwe, nabê vê karê hana bike ji ber wê yekê eger ew şêx û melayê ku têne dev we, têne gundê we, daxwaza alîkariyê dikin, daxwaza pera dikin. Eger însan ne muhtac bin, feqîr bin hûn alîkariya we bikin, ewna bêguman dirist e û ji me hemika jî tê xwestin alîkariya her însanekî feqîr bê kirin, çi şêx bê çi ne şêx bê jî. Lê wextê ku însan ne muhtac bin, maldar bin, Mutleqa li wan kesa guhdar nekin û nedine wana û bere herin ji xwe re îşekî dî bikin, bere perê xwe zêde bikin û wan alîkariyê bidine feqîr û muhtace. Selamu aleykum şêxê min, navê min Muhammed Tahir e, ez ji Liyeşê ji Belcîka. Pirsa min însanê selefî dibêjin ku eqîda eş'erî û maturîdî ne dirust e û ne ji îslamê ye û gotinê Şêxul Îslam Îbnu Teymîye Didine pêş ev çi mesele ye? Di do ev sê salê me me mizgeft li Belcîka vekiriye û em hêvîdar in rojekê tu werê ziyareta me. Înşeallah ku Xwedê Teala qismet. dikir em ê bêne ziyareta Liyêşê û mizgefta we înşeallah ku Xwedê Teala emr û qewetê bide mutleqa em ê bên. Selefiyet mixabin yanî naveke gelek cara teşwîh hatiye kirin kî li gel min e? Hacî Îbrahîm ji Siûdiyê fermo. Hacî Îbrahîm fermo. Selam aleyküm Şeyh min. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çaway tu başî? Spas dikim Xwedê ji te razî be inşallah. Çaway tu xwarê te ne Şeyh? Elhamdülillah hêvîdar im ku hûn di xêr û xweşiyê de bin inşallah. Xwedê sax be rehmetê bavê te çaway tu xwarê te re? Elhamdülillah. Kerem ke Hacî Îbrahîm eger pirseke te hebe pêşniyarekî te hebe te guhdar dikim. Şeyhê min ze sualekê min gozê sekem. Fermo. Şêxê me wellahî car ez mêjan îro wilo diaxirim û ya sibê ez diaxirim carna wilo. Çawa texîr dibe Hecî Îbrahîm? Yanî ji wextê xwe derdikevê. Erê xwerê wilo ji wextê xwe derdikevê. Ya yanî ya nîro ya sibê her du. Na na ya nîro ez dîzan dikim ya sibê carna wilo ez diaxirim heta ez dikim. Belê belê. Başka pirsekî te heye Hecî Îbrahîm? Û şêxê min ji sualeke dî jî tekim. Kerem ke. Pîreka bi emir mezin got becemê riya bedlê riya zel xwe ke çi eyb e ne eyb e. Pîreka bi emir mezin cilê riya zel xwe kê. Hacı İbrahim tamam dirist e. Li mêja sibehê çenabe texîr bibe Hacı İbrahim tu hecî tu li Siûdiyê tu nêzîkî mala Xwedê yanî wesailê hedîs çêbûne Yanî diriya saetên munebbih de, diriyan aliyatê ku îro nav destê me de hene, diriyan saeta de, telefona de tu karibê iyar bikê tu rabê li mêja xwe. Ji ber ku li mêja sibehê rastî mecal û îmkan tê de nîne ku yek texîr bikê ji wextê xwe derxê. Lê li mêja esrê û nîro yan li mêja mexreb û eşayê eger carekê şuxlê te hebê tu karê cem û teqdîm bikê li mêja esrê bênê ser nîvro. Yan jî cem û te'xîr bike li mêja nîvro bêvê ji ser esrê, yan jî cem û teqdîm ji li mêja eşayê re bênê ser mexrebê re, yan li mêja mexrebê te'xîr bike cem û te'xîr ser li mêja eşayê de û ev jî yek ji wan tiştê ku Pêxember eleyhî selatu weselam kiriye di hedîsa de jî sabit e tu karê wêna bikî. Pîreka emir mezin ku cilê sporên xwe kê dirist e ya nedirist e, pîreka emir mezin be yan emir biçûk e Hecî Îbrahîm? Cilê sporê bin, cilê derketinê bin, cilê çawa bê navê wê ji mir nederde. Ji min re derd e, cilê wê na muhteşim bin, laşê wê na ne zahir bê, ne mucessem bê. Vêce tu navê lê dikê cilê sporê, cilê derketinê, cilê şevbê dikê, tu çi nava lê dikê dirist e, ferq mir nake. Elmuhim cilekî muhteşim bê, laşê jinê bê starkirin, ne mucessim bê, dirist e înşeallah. Ez divegerim ser pirsa mesela ferqa navbeyna selefiyet û eş'erî û maturîdî yanî rastî ew babetekî piçkî texesusê di babeta eqîdê û behweriyê de ye lê ez karim bi kurtî ji we re bêjim bêhtir selefiyet yanî dema me nû de hatiye girêdan bi teror û irhab û qaîdê û van çîrokê dî ji ber wê yekê ez ne behsa vê dikim. Ez behsa selefî ev çîroka ku em behsa eqîdê dikin ew bêhtir hatiye girêdan bi îmamê Ehmed ibn Henbel de û piştî wî re bi Îbnû Teymîye re û piştî wî re jî Mihemed bin Ebdulwehab re li Siûdiyê ku çêbû bû. Muqabilî wêna Eş'erî hene ku Ebûlhesen el-Eş'erî ye eqîdekî wî jî heye, behwerîkî wî heye. Her yekî bi rengekî beşekî way yanî xîlafê hene. Meselen li cem Eş'erîye eger babetek hebê aqil, û neqil yanî hedîs û ayet hebê aqil didine pîşiya hedîs û ayetê. Li cem selefiye hedîs û ayet berî aqil e wezîfa aqil jî ji xwe nîne. Kerem kê kî mire ye? Melek Silêman ji Batmanê fermo. Tu baş înşallah heta te çiroyî. Sipas dikim memnûn hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn jî di xêr û xweşiyê de bin înşallah. Walla derdê me wisa hûn bes hûn bi xêr û selamet bin em selamet in. Şêxê me pirsek min ji te heye. Kerem ke bire. Baltuzamê tenê li marat kediz namê wê ne dibêdeyî. Kî min deng nekir kekê Melek min deng nekir kekê Melek. Min got Baltuzamê tera xwe li malê rat kediz namê wê çûyî îş şixulê cîkî dûr. Yaw kekê Melek qusûrê efû ke yaw bi Xwedê ez tirkî nizanim ha. Kurmancî kurmancî ser tişa. Yaw ka kurmancî bêje ew ya ewil min fêm nekir çî te ye? A ewil pîre xwa pîreka min. Aha dişa te ya xwa pîreka te anû fêm kir. Yaw ew kekê Melek kekê Melek kekê Melek. Bavê teyar cem me hebû. Bavê teyar Bakirê de go were dersê kurdî hazir be. Yaw go pêwîst nake go her gotinekê taliya wê lerp pê veke. Vêce te go te jî gotiba min xweha pîreka min lerp nî fêm kiriba. Belê kerem ke. Navê min Mihemed e. Ez ser baltiza xwe diştexelim. Motera xwe radikeve. Ez kurekî min xwe tê li cem wê radikeve. Îcar miletê Batmanê dibêje guneh e ku ku kurê xwe yê li cem xaltîkê rakeve. Çê dibe yanî helal e heram e. Yaw xaltîka wî ye law. Erê min ji gola xaltîka wî û şêx mama camiyê yê ez derim cem wê nimêj dike. Ez suala tij min tê Kekê Mihemed. Nabe layê xwe te cem te rakeve. Kekê Mihemed. Kekê Mihemed. Tu suala İslamê ji min dikê yan suala şerîeta Batmanê ji min dikê? Na suala İslamê dikim yanî şerîet heram dike wala helal e? Ji ber ku diya Batmanê de wata got diya Muhammed aleyhi salatu weselam diya te, pîrka te, xatîka te, metka te, keça te, zarokê te karin li cem wana razin di nefsa odê de û helalê hev in û levdû heram in wek zewac madam vî rengî ye ti muşkile nîne ku kurê te li cem xatîka xwe razê yaw xatîka wî ye weke diya wî ye. Ez qurbana te şêxê min Xwedê te razî be seheta te xweş be qusûra min nenere. Wey ser serê min keke Mihemed. Kî? Hozdar ji Sêrtê Sozdar ji Sêrtê fermo. Kek Sozdar ji Sêrtê fermo. Xwişka Sozdar ji Sêrtê fermo. Belê min da diyarkirin inu Eş'erî dibêjin aqil berî ayet û hedîsê ye, Selefî dibêjin dibê ayet û hedîs berî aqil e. Eş'erî dibêjin sîfatê Xwedê ew ê ku Xwedê Teala di Qur'ana li xwe pîroz de behs kiriye em ê wana tewîl bikin. Selefî dibêjin em ê wa sîfeta sabit bikin. Nimûne, Xwedê dibêje Yedullahî fewqa eydîhim, destê Xwedê li ser destê wa ye. Selefî dibêjin destê Xwedê li ser destê wa ye, yanî qudreta Xwedê Teala li ser destê wa ye. Beynema Selefî dibêjin na, destê Xwedê yanî destê Xwedê heye. Destê Xwedê bi çi rengî ye em wêna nizanin. Kek Munîr ji Siûdiyê fermo. Ser çavên kekê Munîr fermo. Êvar baş şêxê min. Êvar baş wey ser sera ser çava ji vir heta Siûdiyê. Weke gotî sax be Rebî weke gotî xeyre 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 selef in xeyre xelef. Wey sipas dikim Xwedê ji te razî be înşallah. Erê wela qurbana çavê te felen jî tu ji me re gerî de rojayî de te gelekî şêxê min ez xwe be qurbana çavê te ma. Kekê Munîr ji xwe ez bi dengê we û bi qeweta we ez ji şêra jî şêrtir im ha. Û Şêx Meşûq jî kete dîroka Kurdî de. Şêx Meşûq jî kete dîrokê de şêxê min. Tu sax bî. Navê xwe bi tîpe zêr nivîst şêxê min. Ew ew serbilindayiyeke yanî însan got di nav miletê xwe de di nav gelê xwe de mezin bibe. Te bi xêr bikin û tu bimêne bi xêrê xweşiyê de şêxê min. Tu li ku tu ji ku de yî kekê Munîr tu li ku de Siûdiyê yî? El Hail li Hail şêxê min. Li Hailî. Belê. Dibêjin dibê Hail xweş e ha. Erê gelekî xweş e şêxê min wala. Xwedê Teala tewfîq. Weke cihê Qamişloa. Xwedê Teala tewfîqa we bide înşallah. Xwedê Teala alîkariya we bike miletê me Kurd li her derê be Xwedê Teala wî biparêze înşallah. Kak Seyfedîn ji Hewlêrê fermo. Kak Seyfedîn. Başî şêxê min. Ser çavêm kekê Seyfedîn fermo bira. Başî şêxê min. Spas dikim memnûn ser çavê min fermo. Silav be Xwedê ji te razî be. Me berî vê û duhunî Silav be Xwedê ji te razî be. Duhunî vorê min xewnin dîn û berî wê jî çer rûjo bi xewnin dîn. Eger xewnê xwe ji te re bêjim çi ye. Yaw kekê kekê Seyfedîn. Yaw ez ne gelkî wilo alim im. Tê rast e şaş li serê min e, rast e pişkî riha min jî wilo xweşik e lê ez gelkî ne alim im ha ez ji xewna fehm nakim. Yanî tu şîreta biratiyê dixwazê ji te re bêjim wella ji xewna fêm nakim. Walayi eger ji te re bêjim eger Bêje ser serê min ez te guhdar dikim. Ji xwe ez bêjim xizmeta we de me li we guhdar dikim. Lê wella jê fehm nakim. Fermo li te guhdar dikim. Xewna xwe bêje. Kekê Munîr fermo xewna xwe bêje. Wala dûnî vorê dî min dî ez li hecê me û mirovek li nîştî bî ez vir bim ya Resulallah. Yani til hecê bûyî û te pêxember aleyhi salatu weselam dest xew de dît. Erê aleyhi salatu weselam. Belê belê kekê Seyfedî spas dikim. Yani min gote te rastî cem me digotin digot filan mala digot 12 ilmî ye. Ya û ê min 11 ye malmîratê ewa ya 12 ez negihamê de ya xewna. Min 11 xilas kirine ewa 12 min xilas nekir. Lê tevlî wê jî dîtina te ji pêxember re aleyhi salatu weselam alametê xêrê ye. Û pêxember hedîsa wî heye dibê ew kesê ku min di xew de bibînê weke ku min di heyatê de dîtiye wek heqîqet ji ber ku ez rastî tême xewna însan û madam tu li hecê bûyî jî evna înşeallah elametê xêrê ye Xwedê Teala qismetê te bike ku te herê hecê û tu ziyareta pêxember eleyhî selatû weselam bike û emanet kekê Seyfedîn emanet emanet eger tu çûyî tu ji min re û ji miletê kurd re hemikî jî dua bike ku em zû zû ji vî va dijmina û zalima xilas bibin înşeallah. Kekê Enter ji Hewlêrê fermo. Alo başî şêxê min. Wey ser çavê min fermo bira. Başî şêxê min. Wey sipasiya te dikim ez gelekî baş im tu çawa yî? Wala selamet bî memnûn em jî zor baş im em. De fermo kekê min pirseke te hebe pêşniyarekî te hebe. Em min xewnek êwarî dît ca min erdekî zorî gewre bû. Belê. Belê belê. Dengê te dikim kekê Enter fermo. Spasîm kekê Enter ew rastî yanî ez gelekî ji xewna fehm nakim. Kî? Kek Riza ji Silêmaniyê fermo. Kek Riza fermo. Êvar baş. Kek Riza êvar baş lê ez rica dikim tu dengê televîzyonê kêm bike tu li telefonê li gel min biaxivê. Şeqî min. Kek Riza. Belê ez divegerim ser meselê vê pirsa selefiyet û eş'eriyetê ez ê her gavekê gotinekê bêjim wê telefonek bê. Ji ber wê yekê ez ê timam bikim wek got min ji we re got selefî dibêjin ew sîfatê ku Xwedê Teala ji xwe re sabit kirine em mecbûr in wan sîfeta bê îsbat bikin bahweriya xwe pê bênin lê rengê wan çi ye sîfetê wê şiklê wê sîfetê çawa ye em wêna nizanin. Xwedê gotiye destê min heye Destê Xwedê heye. Destê Xwedê çawa ye ew em wêna nizakin. Keyfiyeta wê çawa ye em na nizanin. Wek ku Îmamê Malik gotiye, El keyfu me'lûm we sualu anhu bid'e. Yanî em heqîqetê sabit bikin. Ev hinek nimûne hene yanî xîlafat nabeyna Eş'eriye û Maturidiye lê mutleqa kesê Eş'erî jî kesî Maturîdî jî tevli ku ez wek murşid jî hinek exta di eqîda wa de jî dibînim. Lê kes ne musulman in. Em nikarin bêjin ev kesê hana ne musulman ya kes ne kafir in. Yanî yek ji xîlafatê wan e mesela mesela tewessulê, mesela îstîxasê, mesela hawara bi xeyra Xwedê. Selefî dibêjin hawara te gerek hesren bi Xwedê Teala bê. Ê Eş'erî dibêjin tu karê bi îbadê salih, bi weliyê Xwedê jî, bi ya Şêx Ebdulqadirê Galanî ya Şêx Ehmedê Rîfaî hawara xwe bigihêne wana. Kek Xalid ji Sûdan fermo. Kek Ciwan ji Sûdanê fermo. Selam aleykum. Wey aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatu ser sera ser çava ji Belcîka heta Sudan. Îste bikim divê divê Kekê ciwan. Kekê ciwan. Kekê ciwan. Kekê ciwan. Yetîman ne nanî sîwan ku tu bixwî heram e yanî va tişta rast e lê ne rast e yanî. Çawa ka careke dî dubare bike. Însanê got. Ana bedere ku ez çûme malekê yetama tê hebin yanî sêwî tê hebin yanî ez nanê wan bixwim heram e li min helal nabe yanî. Vêca meqsûda te bi sêwî çi ne kekê ciwan? Mane ez û te jî sêwî ne, bavê min û te jî miriye, diya min û te jî miriye yanî em çawa em hemî sêwî ne. Yani yani ne ez ê mesî de sofî ne hane nexwendî ne alim heyane nexwendî dibêjin dibê nanî sêwa ku tu bixwî heram e yani ma sêwi tê hebin dibê tu nanî wan nexwî. Min fehm kir kekê ciwan ez ê bersiva wê dim lê pirseke min jî heye kekê ciwan. Kekê ciwan. Kekê ciwan. A û ez karim bê ez karim li ser bêjim. Fermo. Eywa. Min got min got pirsekî min jî heye kekê ciwan. أسباب بس ما بين الإسلام المعتدل والإسلام الحقيقي شو الفرق ما بين الإسلام المعتدل والإسلام الحقيقي؟ إسلام المعتدل والإسلام الحقيقي تمام كاكي جوان كاكي جوان دنگي متكي كاكي جوان كاكي جوان تدنگي متكي Tamam. Malê malê sêwî ye eger meqsûd jê her yek ji me sêwî ye her yek ji me bavê wî miriye yan diya wî miriye yanî kes ji me nîne illa ku sêwî ye wextê ku ez zilam im bavê min miriye hatî mala min xwarinê bixwê ti muşkile nîne lê eger meqsûda te bê. Sîwîn zaro hebin, qasir bin û ez wesîme li ser wan zaroka û ez teserrufê di malê wan sêwiya de bikim bidime te hîngenê heqê te nîne tu bixwê wextê ku dizanibê. Lê wextê ku dizanibê ez bi edalet karê xwe dikim wî çaxî dikarê bixwê û malê sêwiya jî hînganê wek xwarin yanî ezîmek bê xwarinek bê helal e ne xwarina ku yek nehba wana bikê. Îslama heqîqî ew îslama metlûb e. Lê îslama metlûb kûjan e? Îslamek îro roj hatiye naskirin dibê wela îslama mu'tedil yan jî îslamekî jî hatiye ne mu'tedil yan jî wek gelek cara xort û lo henekê xwe mire dikin nizanim ka çawa dibêjin dibê şêxê me şêxekî modern e. Ez dikarê vê jî bêjê dibê şêx modern e. Dikarê vê jî qebûl bikê. Ew îslam tu navê dikê modern tu navê dikê mu'tedil wextê ku esasê xwe ji Xwedê û pêxember standibê bê elel ras wel eyn. Wextê ku ne ji Xwedê û pêxember standibê bê ji min û bavê min re jî nelazim e. Ev bi kurtayî karim vê ji te re bêjim. Kî? Kek Şivan ji Qamişloka Evînê fermo. Kek Şivan. Alo. Kek Şivan fermo. Alo. Alo. Ser çava kekê Şivan fermo. Şêxê me. Bêje bira. Westê me çavê te. Şêxê me xelkê me xelkê me hene ev ê Mesîhiya. Carê me roj war bê rehma Xwedê la hinek ji xwe jê xwe aciz dikin. Bê belkî yanî rehm li wan nabe. Va rast e va. Yaw maşkî te ye. Yaw maşkî te ye. Keke Şivan. Keke Şivan. Kerem ke. Yaw Qamişloka me Qamişloka evînê ye kuro. Qamişloka hezkirinê ye. Qamişloka mehebetê ye. Kî bimirê bê rehma Xwedê lê bê maşkî sîmûte ye. Ez Ê hinek hene kesên mewlo hene û baş taxla dibêjin. Pîrên mewlo hene baş taxla dibêjin. Çê nav rehm wan nabê. Çê nabê ji tibê bila bê. Kuro yek hebû, yek hebû hate cem Pêxember aleyhi selatu weselam. Di camiyê de, di camiyê de heşa tahreta xwe kir. Eshabî rabûnê de hicûmî wî kirin got çawa tu di camiyê de tahreta xwe dikî? Pêxember aleyhi selatu weselam ji wan re got, got bela xwe jê vekin heta tahreta xwe xilas kê. Piştî got tahreta xwe xilas kiriye hatiye Pêxember aleyhi selatu weselam hatiye pêr axiviye jê re gotiye ev mala Xwedê ye, ev mizgeft e, ev camî ye, nabêt vî îşê hana li camiyê bikê. Rabû destê xwe hildaye gotiye ey Reb rehmetê li mû Muhammed bike û rehmê li ti kesî dî neke. Pêxember aleyhi selatu weselam jê re gotiye leqed dayyekte wasi'en ya recul. Yanî rehmeta Xwedê wilo mezin a têra vê qa elemê hemikî dike. Fe madam wile ye û qamişloka min ji xwe xweş e bi veqa xelkê, bi mesîhiyetê xwe, bi misilmanê xwe, bi êzîdiyê xwe, qamişloka me ji xwe wilo xweş e. Fe rehma Xwedê li her kesî bê, madam ne xayîn e ji miletê xwe re, madam dijminatiya wî ji me re nîne, madam şerê me nake, madam ne alîkar e ku me ji welatê me derxê, rehmeta Xwedê lê bê ma çi îşê me pê ketiye. Kekê Şivan ez hêvîdar im ku em şiyar bin îro roj yanî Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo bê li her derê bê îro planin hene. Dixwazin ku civaka me jev dû bixin. Divê em ji van mesela re baş şiyar bin. Rehmeta Xwedê Teala wasi e, rehmeta Xwedê Teala mezin e û guhdarî wan şêx û melayê mêjî teng ku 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 ji xwe pê ve tehmûl nakin. Tê bîra min. Bavê min rehma Xwedê lê bê û miriyê misilman e û kurda hemika bê. Behs dikir digot Şemûnê fila hebû. Digot Şemûnê fila digot Sofiyê mala şêx bi qaçaxî derbas dikirin di hidûd de. Digot Sofîkî me bi îtîbar şivan tu ji Qamişloyê vê ji te re dibêjim ha. Digot jê re got digot lawo Şemûno wellahî çiqas qencî bes hema tu misilman bûba. Got Şemûno lê mêze kir Sofîkî mala şêx tiştekî ji misilmantiyê fêm nakir dika misilman bibe. Got jê re got Sofî bila ez ê misilman bibim bez ê bibime mirîdê mala Şêx Îbrahîm Heqî. Ez nema ma mala mirîdê mala Şêx Ehmedê Xeznewî. Got na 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 hema ser filetiya xwe bimêne. Mice bira yanî gihaye merhelekê em carna misilman jî jev du aciz in. Feber rehma Xwedê li her kesî bê, Xwedê Teala me hemika efû bikê, Xwedê Teala alîkariya me hemika bikê. Rastî em hatine dawiya bernama xwe, ez hêvîdar im yanî heke kêmasiyê me hebin, yanî extaê me hebin hûn ê di heqê birayê xwe de bibihurin. Yanî kes nîne ku bê kêmasî bê, eger qencîk hebe ew fedlê Xwedê Teala ye. Û eger kêmasîk hebe ew ji nefsa mî zeîf e. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku her tim rastiyê bêne zimanê me. Ez tênim bîra we ku hûn dikarin pirsê xwe pêşniyarê xwe di esnaê hefteyê de ser xeznewî at live nuqte no hûn bişiyênin. Hûn dikarin bernameyê jî temaşe bikin. Ew kesê ku nikarîbûn niha jî li ser ronahî nuqte tv yan jî piştî qederekî dî ser xeznewî nuqte de ê hûn lê meyze bikin. Heta hefteyekî dî bimêne di xêr û xweşiyê de.